Em biçin Kobanê, li bajarê Kobanê Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKSê semînarek li dar xistiye. Ev dibe yekemîn semînara ENKSê piştî Konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî ku li Qamişloyê birêve çûye. Ev yekemîn semînara wê ye li Kobanê piştî wê konferansê. Di wê semînarê de derencamên konferansê hatiye gotûbêjkirin, bi taybetî avakirina şanda hevbeş ji bo gotûbêja bi hikûmeta Sûriyê re. Hejmareke mezin ya xelkê di semînarê de beşdar bûne, dîmen jî taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Semînar ji aliyê Silêman Oso, Neş'e Zaza û Ednan Bozan ve hate birêvebirin. Spas bo xelkê me yê Kobanê. Kêfxweş in bo xidma xelkê me yê Kobanê dibînin. Cara yekem ew dofî semînareke bi vî rengî anakê piştî konferansê yekrêzî û yekhelwestiya Kurdî. Bi wê jî me hez kir rastî heqîqet xelkê me yê Kobanê bibînin vê helwesta anakê vê dîtina siyasî pêşkêşî anakê bikin ji ber ew kesayetiyê ku nikarîbûn li konferans hazir bin me xwest em bi xwe wê dîtina anakê bigihîjin anakê û em bibêjin xelkê jî Kobanê di dilê her kurdekê de Kobana berxwedanê dîmenê wekî Kobana berxwedanê li ser wê jî tekez dikin ême wekî Encûmena Niştîmanî Kurd wekî Tevgera Siyasî Kurd wekî xelkên ku îro roj baweriyê xwe bi wê dîtina siyasî hene Dê soz din kar bikin di ber wê dîtina hanekê de, dê soz din û gotî wê dîtina hanekê heta ji me tê xwestin em dikaribin wê cîbicî bikin. Dê danûstandinekî cidî hikûmetê Şamê re bikin.